Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan sat bînerên êvara Badînan xweşhalîn careka dî em hûn geştine fêk û doş ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran wek wê nizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan em bêjîn çend kesan e bo yekê vêrê giftûgoyek bête kirin ser babetekî çi babetê rojê bîtin yan jê girêdayî bîtin pêzanînên mêvanê me ye rojê. Bo fitir xizmetkirina heweyên hêja û xweştivî Ev rû kem rabûne mêvandariya mamostayê zorberêz mamosta Nizar Seîd Ebdulezîz, serokê sendîka karmendên tenduristiyê li Qa Duhok. Ku ev rû ke dibîte roja cîhaniya perestaran. Anehiya Xwedê dê behsê wê çendê kin ka perestar kî ye, çi li ser milên perestarî pêdivî ye, çi bo perestarî pêdivî ye, me çend perestar hene, perestar çend em bêjîn şêtin hevkarî digel nojdarî ku karekê ciwan û bi rêk û pêk bo xizmetkirina saxlemiya giştî bête birêkirin. Ev pisyare û çendîn pisyarên dihên wekî va anehiya Xwedê dê evrokeş serokê sendîkayê hêne kirin. Hînên berê jî şêne bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin her pisyareke we bîtin sebaret babetî nişên gihîne me. Mamosta Nizar destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava evro kebû êvara Badînan. Gelek memnûn, spas hewe dikem, spas bo telefizyona Badînan û bernameyê Êvara Badînan. Zor spas. Destpêkê em vê rojê jî li cenabê hewe pîroz kein wek ku perestar hêviye ku hemî roj cejn bin, hemî roj xêr û xweşî bin bo wekî ku pitir em û hîn pêk ve bişên xizmeta texa giştî bikein. Di heman dem de ez dê pisyarê jî arasteyî cenabê te kem nim, dê bêjîn peyama hewe, peyama sendîkayê, peyama cenabê te wek ku serokê sendîkayê li Qa Duhokê, Çi ye bo perestara, bo texa xelkê giştî? Ed ev rojeka wekî ev rûke de ku dibîte roja cîhanî ya perestara. Bîreweriya roja perestara ku dikevte dazdehî Maysê, ez ciwantirîn û bihatirîn silav arasteyî hemî perestarê di cîhanê dikem bi giştî û yê Kurdistanê û yê bajêrê Duhokê bi taybetî. Hêvîdar em her serkeftî bin û her şad û bextewer bin. Her vê rojê em careka dî supasiyê xwe arasteyî wan dikein û em bînîn perestarêt me evro yê şolekî cêwaz dikin ku mil bi milê pêşmergêt Kurdistanê yê li berokêt şerî ew ê li berokêt şerî ez li vêrê çavê wan maçî dikem û silavê dixwe digehînimê û bi bira gewrê dixwe hesab dikein. Dest xweş mamosta. Em bêjîn belku xelek nezanîtin em dibêjîn perestar belku li dev hindeka ev peyve belku ya nîbîtin yan em bêjîn tiştek bîtin diristayî jêk vavartin li dev nebît ka perestar kî ye yan em dê şên bêjîne kê perestar. Perestar twêjeka zor a berfir heye. Belê. Rasta xelkê me li devera me, li bajarê me ihtimal e bi wî çavî nebere xedete perestarî. Çunku her wan dîtiye perestar xerîc derçûyê dewrekê bûye, yê xolekê bûye. Belê. An jî wan gele dîtî yê dîtî ku derçûyê amadeyiya perestarî bûye. Ev hemî cihê rêz û teqdîrê ne û supasê ne û xizmeteka mezin a kirî bo mirovayetiyê û bo gelê me. Lê perestarî di werarê de ye. Zanistê perestarî di werarê de û di geşê de ye. Ev roke ev e çend sal e me amadeya tîmarkarî jî nehêlaye. Me yê kiriye peymangeh û kulîca perestarî û ev roke bi sada derçûyêt kulîca perestarî û bi sada derçûyêt peymangeha perestarî me hene û bi deha xudanêt master û doktorayê me hene û qutabî me hene yê li vî warî dê gehne van derecet me gotî master û doktorayê. Mamosta, astê perestarî li bajêrê me bajêrê Duhokê çend astekê bilind e, çend astekê wisa ku bi kêrî tumuha xelkî bêtin, ku bi kêrî gişt xizmeta perestarî û gişt xizmeta nesaxî û xelkî de bîtin. Pêşkeftinê daye çend hevrik e digel welatên pêşkeftî yan her çi nebîtin gel welatên derdor û çi wekiriye jî di heman dem de ku em li wî astî bîn. Heke em berxedeyne yanî berawirdê digel sîstemê cîhanî yan dewletê dirawseyê me cewaziyeka mezin ya hey ji ber ew sîstemê yê kevn û zor dem serveçûy. Ew ê Wezareta Tenduristî li ser çît. Qesdê min li vêrê Wezareta Tenduristiya ya Iraqê ye. Çunku Wezareta Tenduristiya Herêma Kurdistanê jî neşêtin bi sanahî xweş van rênma û yasaya bîn te derê. Heta guherînek li merkezî de lê neyête kirin. Bes perestarê me yê di bajarê Duhokê heke em behs bikeyn. Em dibînîn bû evroke heke karê me bi asayî bi rêve biçîtin li dam û dezgehê di saxlemiyê. Me çend perestar hene bo evro em pêdivî bi hindî dîne ku kar asayî bi rêve biçît. Em nebêjîn jî ku baş bi rêve biçît, bi şêweyekî baş bi rêve biçît. Hema kar bi asayî bi rêve biçît. Ka me çend hene em mihtacî hindê dîne. Heke me 3000 perestar hebin her evro em mihtacî 3000 perestarê dîne. Ji ber ku esl da me kêmasiya hey di jimara perestara da û dam û dezgehê tenduristî jî berdewam yê werarê da û wezareta tenduristî berdewam ya di pêşkeftinê da berdewam nexweşxanê mezin û yê texesusî yê têne vekirin berdewam senter û malbend û bingehê saxlemiyê têne vekirin ev hemî pêdivî perestaran in ev hemî pêdivî bi xizmetê baş in ku perestar tê de biketin. Lê jimara perestara her wekî xwe ye, ew ê tine damezrandin cihê tumuhê nîne. Çunku çend têne damezrandin, heke em nebêjîn hind, hema em dê bêjîn nîva wan jî têne xanenişîn kirin. Zor can. Mamosta, çi dê weketin ku ev tumuha me yan em pêtiviya me, heker ev rûke me 3000 hebin, em her vê lehzeyê pêdivî 6000 ên dî ne. Çi dê weket ku ev valatiye tijî bîtin? Vêt me çi hebîn? Vêt me kulîje hebin, me peymangeh hebin, me xol û rahênan hebin, me çi hebin ku heta ev tumuhe çareser bît û di heman dem de yanî guman tê de nîne ku em bijîn navbeyna şevek û rojeka yan heta salekê jî em bişên hindê dî perestara peyda bikeyn. Baş e ev dê çawa çêbîtin? Û ev eger berdewam bî çend dê lawaziyê xîte kertê saxlemiyê de? Belê. Bû ev rokê heke em berê xwe bideynê behsê xeberê me kulîca perestarî ya hey. Belê. Bes kulîca xwe neşêt hezare ha em bêjîn te me her wî wextê de me kulîca nûjdarî jî ka hey. Çend qutabî têne wergirtin li kulîca perestarî ehtimale hind û pitir têne wergirtin li kulîca nûjdarî. Belê. Li dîv yanî sîstemê standartê cîhanî her nûjdarek wextê tite damezrandin Vê tîmekî perestara jî bête damezrandin, ed gel da bişên bibine êk tîm û da xizmetê bikin. Da xizmetê bikin. Ev roke em wesa nabînîn. Perestar zor dikê min. Me wekû sendîka zor hewl dayne, me zor hewl dayne ku kulîcêt êvarî ve bibin. Heke nîv temwîldatî jî bîtin endamê sendîkayê dê milê xwe di ber re bin ku evêt me hey yê amadeyî jî biçin kulîcê bixwînin û xizmeta xwe jî her bikin. Zêdebarî hindekê dî jî heke bênê ji derve yanî xerîcit amadeyiyê ew jî bên wê kulîcê bixwînin bibine perestar. Zêdebarî kulîca perestarî eva li Zankoya Duhokê eva spêdehiya. Eve tenê eve dê me me qurtal ketin ku em ji vê arêşê xilas bîn. Her wesa peymangeh jî yanî bi vî şêwey heke peymangeh jî me hebin ku em we bikeyn ku rêja derçûyê kulîca perestarî û peymangeha perestarî bibine duqat bibine duqat ku em bişeyin heta çar pênc salekê dî kîfayeta xwe wergirîn heta ta radekî ku em bişên xizmeta bikeyn. Hema li dî vî dest û darê ev rûke em tê de dijîn. Bo nimûne heke tu nûke biçiye hola pêşwaziyê li nexweşxana Tengaviya. Dê tiştekî yanî gelek nemequl bînî. Dê bînî çar pênc doktor tu rûniştîne yê miracaat meşînin û yê xizmetê dikin cihê rêz û sopasiyê ne. Bes dê bînî Te sê perestarêt heyîn, te gele gele çar perestarêt heyîn wêrê. Heke heke evel dîf standarta bîrin yani. Yê cîhanî. Ey cîhanî. Wextê te çar nûjdar li wêrê hebin muwatina bîn xelkî bibînin, vê te 20 perestar jî hebin xizmetê bikin. Ev e bîte cihê hindê ku hindek cara şûl bi diristahî nehête kirin. Û xelkek jî gazindê biketin. Belê ekîd e heke şol ji taqeta mirovî zêde bû, mirov neşê tu bi diristahî encam bidet. Zor çin. Em dê vê peywendiyê wergirîn û vegerîne ve temamiya pisyara. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed êvar baş. Kak Ehmed. Belê. Kerem ke Kak Ehmed. Alo, ez destxweşiyê li we dikim û cejna hemî perestara Ewrûpiya pîroz dikim û spasiya kak Hêja Nîzar Seîd dikim berpirsê leqa sendîkayê ya Duhokê û em vêrê wek perestarek li Çiyayê Başîkê ez Ehmed Mihemed Saleh zor zor spasiya Rêveberiya Giştî ya Saxlemiya Duhokê dikim û û sendîka karmendê saxlemiyê ya Duhokê ku herdem amade ne û mil milê pêşmergeyê me hemî erda û her destpêkê û heta vê gavê harîkarên gel pêşmergeyê û ez wekî perestarek û wek pêşmerge çiyayê Başîkê Evrîka Helpê amade me bo xizmeta pêşmergeyê. Destê te xweş kak Ehmed lê heger cenabê te pisyarek jê hebîtin em memnûnê te îne. Wellahî bes her destxweşiyê li kak Nûza Seîd dikim û cejna hemî perestara pîroz dikim zor zor Li te jî pîroz bî zor zor sipas bo te ku ergekê mezin li ser milên te ye. Kak Mihemed êvar baş. Êvar baş bira. Ser çavêd min fermû. Bira em cejna hemî perestara pîroz dikîn yê cîhanê bi taybet yê di Kurdistanê. Dest xweş zor sipas. Û xêrhatina kak Nizarî jî dikeyn. Zor sipas pêş kak Nizarî ve kerem ke. Me Bi rastî me çend pisyarek ji kak Nizarî yê teyîn. Heker kerem key fermo. Rastî em dibînî em dibînîn perestarê me serahet xaseten ke li Duhokê hin rêz û îhtîram nav xelkî de nîne û heke em bên sehkeynê jî hîn çavê xwe bên bînin yanî ev teamula li gel pelestarê me dikin. Yanî cihê rêzê ne, cihê qedrî ne, vê te em xizmeta we bikin. Heke bes vê gavê bên bar bike însan kene şîva we bi rastî yanî 24 saetan xizmetê dikin. Zabekê yanî naçî mirov bêjî bes gelekê bê serobera serahet yanî hindî dikin û dibêjin jî Bes evî zadî xwe hawlatî bûna çêket eve em bêjîn rêveberiya giştî ye, wezareta saxlemî ye, ez zadî em bêjîn îhtîramê bi xelkî ve nîne. Ez Ez tê Ez tê digehim bes pa ke me kak Nizar li vêrê mêvan me yanî me diviya em vê gehînê û yanî xelkekê jî gulê bît yanî bila perestarê me jî bîte cihê rêzê yanî bar bike heke hîn bên misteşfeyata bînin yanî aleme gele pişkirekê gelekê ne can gel tavî. Belê. Ev ew. Tiştekî dî te hebû kak Mihemed? Bira spas bes hêvîdarîn kak Nizar tiştekî bo perestarê xwe bike. Dest xweş. Pisyara te dê em bêjîn dilekî berfireh te cab dan bes de em kak Xerîbî jî wergirîn. Kak Xerîb êvar baş. Kak Xerîb heger fermoy. Êvar baş. Ser çavê min. Memnûnî te me. Kerem ke kak Xerîb. Ma mêvanê te berêz keyn. Memnûnî te ne. Civaniya perestara li hemî perestarê Kurdistanê pîroz dikeyn. Zor zor spas. Me pisyora ji mêvanê te berêz hebû. Belê kerem ke. Pisyora me jî ew bû perestar şêtin hemil beşê nexweşxanê şûl biketin an beşê to taybet in. Belê. Pisyora me ev bû bi xêra dima mêvanê te berêz dikeyn. Memnûnî te me zor zor spas. Mamosta Kak Mihemed bijîtin perestar cihê rêzgirtinê li dev xelkî nînin. Çawa dê bine cihê rêzgirtinê yan çawa bûyne cihê rêznegirtinê li dev xelkî? Çi we kiriye ku heta ev tişte rê bidetin? Belê. Ez cewaba Kak Ehmedî jî bidim. Keyfa te Kak Ehmedî supas û rêz bo ewe hem belê. Ez supasiya wî dikim ya Kak Ehmedî. Bi rastî perestarekî me ye ev ev wez'a rûy day yê li Başîkê û Cihê destxweşiyê. Mil milê pêşmergehî ve û xizmetê mezin yê dikeyn. Leşê wî her sax bît înşallah. Em çavê wî maçî dikeyn û dixwaza serkeftinê bikeyn. Înşallah serkeftin. Bersiva Kak Mihemedî perestar Ala saz got ço kes tê giheştîn. Belê dibêjîtin xelk rêzê lê nagirin yanî bûyne cihê rêz lê negirtinê ew êk ya duwê jî dibêjîtin heta ji layê saxlemiyê ve ev em bijîn tabiê xelkê ye ne wekî cara ku diherîk mala xwe xwarinê bivetin bijîtin ji layê xwarin û vexwarinê ve bi hîç şêweyekê xwarin û vexwarinê tu. Wekû em bêjîn cihê rêzgirtinê jî bes bêjîtin xwarin û vexwarinê wan ne di ast de ne. Em bêjît werin bînin çavê xwe dê zanin ka çawa ne. Belê. Niza min yanî cêwaziyeka heye digel re'ya Kak Mihemedî. Ez dibînim peristar cihê rêz û teqdîrê ne di nav civakê me de. Çimku peristar yê karekî wesatken ku rêz lê bête girtin. Peristar yê şev û roj xizmeta nexweşî dikin. Heke tu karê peristarî berawird bikey digel karê nûjdarî bo nimûne. Nûjdar dihêtin heke niştergerî hebî di niştergeriya xwe ket, wekî dî dihêt torê xwe ket, dê seh ketê û derman û tişta dê bû nivîsît û dê çîtin. Dê çît. Ew nexweş, ew nexweş û digel xwedanê wî nexweşî jî ew ê digel dê bine tistoyê wî peristarî de. Û digel wana jî ê tên serat den. Digel wana jî ew ê tên serat den. Ev hemî yanî wê êkê dirist ket ku xelkek rêzê li peristarê bigirît. Ya dî vê peristar xwe jî şanaziyê bi xwe biketin. Yanî heke karê mirovî ew kar bîtin ku mirov rastewxwe karekî biketin girêdayî jiyana mirovî. Jiyana mirovî ev cihê şanaziyê ye. Yanî ez ez xwe dibînim yanî çi ferq li mabeyna peristarî û nûjdarî nîne nisbet rêzgirtinê ve. Me gelek peristarê teyn nuke li nexweşxana azadî bawer bike ez şêm bijme te êkemîn in ku xelk rêzê lê bigirîtin. Êkemîn ez nava nayînim. Bi nevêt ez nava bînim. Bes hemî dizanin. Ku êkemîn in ku xelk rêzê lê bigirît û hevalê wan rêzê lê bigirin û nûjdar jî rêzê lê bigirin ji êk û du pitir. Heke tiştekî hosa hebîtin ku rêz lê nehête girtin me ageh jê nîne û her tiştekê di berûkê me de bîtin bo bilindkirina bihayê peristarî em em amadeyî nebikey. Sebaret xwarinê sebaret xwarinê xwarin nûke kompaniyeka çêdiketin. Kompaniyeka çêdiketin û xwarinê tînin. Li bîdayetê reya me wernegirtiye ku ka kompanî xwarinê çêken an çêneken. Ev e jî heke dibêjin heke min gotî tenduristiya di werarê de berdewam ya pêhengavê berew pêşiyê dihavêjîtin. Belê. Vêca zad jî metbexê di nexweşxana û ku bêhn dikefte nexweşxana û ehtimale baş nahête çêkirin. Gotî em dê xwarinê jî deyne ev kompaniyekê ku zat ul dîf ewan muwasefata bêt ew ê di rêveberiya giştî ya saxlemiya Dihukê bû danîtin û her ew serperiştiyê li ser dikin. Û hîn yanî destê hewe tê danîne ku hîn bizanin ev gazindeya heye. Yanî hewe çi roleke di vê rê de heye, di vê kompanyayê de heye ku xwarinê çêdiketin hevkarî digel serokatiya saxlemiyê ku hîn zanin bo perestarê heye çi çing û cenabê te jî got yanî nojdar dihêt demeke dê li wê rê bît û piştîngî dê vegerît mîn te ser milê kê? Ser milê perestarî. Belê. Yanî viya bî çavdêriyeka taybet heqet bû bête Em girtin. çavdêriyeka ne rasta xwe lê dikin. Ne rasta xwe yanî xêr mubaşir. Ez weko berpirsê sendîkayê yanî bû her du sê heyveka Ez wî zodî diçim seht kemê dixwim. Ez nabînim çi kêmasî lê. Ez nabînim çi kêmasî lê. Gazinde ser vê çendî bi hewe nehatiye sendîkayê? Nexêr nehatiye. Û ehtimal e yanî ew zad yanî em neşeyên berdewam wî zadî li malê dixwe bixwin. Yanî wesa ye. Hemî tişt tê de heyîn. Bes geleya perestara û nûbedara yanî Berdewam li me ku ehtimala zadê me tazît, wextê wê gavê bo me zadî tînin em wê gavê bi karekî re dibîn, em neşên wê gavê xwarinê bixwin, em neşên xwarinê bixwin. Daxwaza ji me hatiye kirin ku xwarina me bibîte pare. Bo vê çendê jî em nûke jî ke bizava da û berî heyamekê ji destey bala careka dî ji me daxwaz kiribûve ku wekû rapirsiyekê bikeyin ka çend gel xwarinê ne û çend gel paran in, pare bêne dan wekî nûjdara. Nûjdara jî nûjdarêt yanî evêt çi dibêjine evêt xocih evêt mîn in muqîm. Muqîm ne nûjdarêt taybetmend û evana nadenê. Bes evêt xocih ku mîne misteşfayê de. Pêr jî. Wezîrî Wezîrê Tenduristî Doktor Rêkewtî behs li vê çendê kir û gotî em amadeyî ne heke bo me daxwaz jê bîrin em amadeyî ne careka dî sehkeyîne ka bo bikeyîne pare ka dê herêkê çend pare vê rageyîtin. Ya dî me wekî nûjdara hesat xwarinê danîne ku em bikeyîne pare. Yanî ev îşkale me hebû. Nûjdarê xocih evê muqîm ewî Sê danê di xwarinê yê li ser hikûmetê heyîn bo dabîn biketin. Wextê dikete pare jî dê bo sê danê di xwarinê dê bo kete pareyî wergirît û heyf hemiye. Ya me tenê danê şevê ye. Danê şevê jî karê me li nexweşxana dem kêt wan şev tatin. Yanî ev ê bi şevê têt Heftiyadî dê bîte spêde. Heftiyadî fêra dê bîte êvarî. Yanî hosa ye. Yanî aloziyeka tê de. Bes em we'dê dideyne ka. Bes ew ê spêdê jî bêt, ew ê nîvro jî bêt, ew her pêdivî danekê xwarinê ye. Ama xwe em bêjîn meqûl nîne em bêjîn bêt. Bes danê danê şevê. Bes danê şevê bo tête mezaxtin. Belê belê. Yanî ew ê spêdê li wêrî bît heta nîvro bo wî nayête mezaxtin. Bo nayête mezaxtin. Îllet rojê Bihênvedan an eynî. Zor çend. Kak Xerîb behsê wê çend ke dibêjtin perestar şêtin hemî cihên nexweşxanê kar biketin. Bes me em bijîn destpêkê jî amaje pê kir ji bilî nûjdarî hemî tabi'ê me ye li hemî ciha em bijîn tabi'ê vê sendîkayê ye. Berê pirsyara Kak Xerîbî cihê xwe de ye. Perestar li hemî beşê di nexweşxanê kar dikin. Ev e nexweşxana Azadî ye. Tu yanî li dîf yanî şiyana û li dîf evê diya kadirî ku ka çawa kadir heye. Xul dermanxanê jî dê peristara bînî, dê heye taqîgehê dê peristara bînî yê şûlê vekêşana xwînê dikin û yê şûlê peristarî dikin. Dê çiye tîşkê dê peristara bînî yê kanyola çê dikin û yê Mewadê telwînê den zereq dikin û digel dixtorê sonerê û yê digel dixtorê mîfrazî dê heye îlac tebîî dê peristara bînî yê li wirê li emeliyata şûlekî serekî şûlê peristiyara li tabiqa şûlekî serekî zêdebarî bingehê saxlemiyê sentera yanî em bînîn peristar Wekî xê ye. Yanî heke tu nav tiştî de nebîtin, dam û dezgehê tenduristî tam tê de nîne. Zor can. Mamosta cenabê te gotî em bijîn heker çar nojdara bînî belkû sê çar perestara bînî û heker standartên cîhanî bîtin viya bîtin heta 20 perestara li wêrî bînî. Baş e ev çende nabîte bargiraniyeka êkcar mezintir li ser milên perestarî yanî wextê ku pêdivî bîsta bî çar li wêrî bin Di çawa kar bi rê ve çêt yanî karî çend dê lawazî kevî tê, çend xelk dê gazindê lê ke, çend ew xwe yanî dê dê westiyanek îrhaqeka nefsî bû çêbî, di çawa berdewamiyê ke, dê çawa şêtin karê xwe bi diristî ke çimku eve saxlemiya mirova ye, eve ne çêkirina em bêjîn tiştekê besît e ku dê ala ev rûk hene sibayî saxlemiye lehzat in destê te de heke tu diristayê vî karî nekey belkû dê jiyana xelkê yê te ji dest dan. Belê. Nisbetî peristara me ev kêmasiya heye, waqiek e. Kesek neşêtin înkara vê tiştî biketin. Bes çend lawazî ê xistiyetkari de ev ê. Lawazî jî ya hey ta raddekê. Bargiranî jî ser milê peristarî. Belê bargiraniye her peristarekê me evroke ez şêm li vêrê bêjim şûlê sê û çar peristara diketin. Heke şûlê tebîî bîtin. Her peristarek şûlê sê û çar peristara diketin. Û beramber êk mûçey de. Beramber êk mûçey û beramber yanî heke dibêjin wez'ekî aborî evrûkeyê nalebar şûlekî gelek ji taqeta xwe zêde dikin. Û peristar jî mirov e. Yanî yanî ew jî munfeil dibît, ew jî eciz dibît, ew jî dixwestît, ew jî nexweş dibît. Yanî ev ev îşkalate hemî bo peristarî jî ket heye. Bica hinde ca lawa me gulê dibîtin yanî xelkê xelkî şûlê xwe dirist jê divêtin. Şûlê xwe dirist jê divêtin. Ew peristar evê nukel hola pêşwaziya kar dikin ku karekî mezin yê li ser milê wan. Bi taybetî nexweşxana Tangaviya ya niştergerî ew bijînê ya berrûçkê. Li vêrê wextê xelkê me diçîtin û peristar xizmetê dikin, te hendî tu wî demî de haletekî dî hatiye tengavtir. Haletekî dî hatî tengavtir. Xwedê wê neket seyarek qulipî, mişkîlek çêbû, şerekî çêbû, êk firît erdekî da, seyarekê lêkî da. Ewan dibêtin yani peristar her bi wî ve bît ew ê haletê wî yê misteqir. Yani heke peristar wî tihêlî çiteyê tengavtir da riha wî xilas ketin. Hawlatiyê me yêdî piçekê yani eciz dibît. Şuurê pendê diketin ku ev ez hêlam. Me'l-ilm sîstemê tenduristî de kar efdaliye bi wî ew ê tengav. Ekîd. Ew ê tengav. Zêdebarî hindê xelkê me jî miraata vê çendê naketin. Yani ehtimalek bo gelek şûlê gelek bi sanahî dê çine nexweşxanê dê bargiraniyekê çêkin bo nûjdarî û bo peristara. Bo nimûne. Dê çinewêrê dê binê eve duhî em ê diketîn. Duhî em ê diketîn, em ê tatîn dabû me tîşkekê bigirî, dabû me nizanim çi bikê, fihosata bigirî. Ev halete me gelekê dîtîn. Nahêlin bo kesanê pêdivî bi xizmetê wan peristara. Eve jî dibîte cihê hindê ku xelkê me bi xwe gelek ji wan a. Yanî ew bi xwe yê zêdegaviyê dikin û ew bi xwe jî dê gazindê kin. Zor. Çunku haletê misteqir Haletê misteqir yê tabiî Duhiyê ne yê tengaviyê ye. Belê. Yani tu duhiyê Heger yê tengav bît ekîd e. Belê tu ew tengav e wextê ket û îna tengaviya. Ev e pêdî xizmetê beşê hewar hatinê ye an pêşwaziyê ye el el wêrê. Bes yê berî sê çar roja ketî wellahî berî usbu'ekê ez ê ketîm û ez pê dihesim parasiyê min ê têşin û niza çêd min ê têşin. Ev e pêdiviye Qesta bingehekî saxlemiyê biket, qesta rawêjkariyê biket, bi xwe biçite defn mijdarekî li bingehekê nobedar an jî bi xwe biçite defn mijdarekî li klînîka wî ya taybet. Zor can e. Mamosta Nizar, em bêjîn sereray vî karî hemiyê û kêmiya em bêjîn perestara, dermaleyên em bêjîn metirsîdariyê. Hewer çawa hene? Çawa ti bo hewe têne xerickirin? Çend hîn weko sendîka Li vê dermaleyê em bijîn ya me tirsîdar et razî ne. Rastî em ji te razî nînîn. Bes têne xerckirin. Têne xerckirin. Em ji te razî nînîn ji ber çi em ji te razî nînîn? Ne ew ew rêja têta serfkirin ya kêm e. Yanî 50 sadê ye ji mûçê bineret yê ismî. 50 sadê ye. Ew ê mûçê wî 400 hezar dînar bin. Tê 200 a. 200 a. Yê 800 bin tê 400 a. Dîf mûçe ye. Belê çunku sed sadê bû nûjdara ya hatiye xerckirin. Em li vêrê dibînîn ku ev e yanî heke dibêjin bêedaletiyek e. Bêedaletiyê jî mirov pê eciz dibîtin. Lewa em weko sendîka eveyê bûye şûlê me û em ne rastayne me yê digehandiye ew cihêt ku pêdivî bigehînê. Yanî ew cihêt pêdivî ku ev babete bigehtê sendîkayê digehandiye. Baş e mamoste ew çi tişt e metirsî li ser perestarî heta dermaleya perestariyê bû hebît yan ser nojdarî heta dermaleya em bêjîn ya metirsiyê bû belku xelk nezanît. Ez zanim meselen madê kîmyawî ez zan belku nesaxeke dê arîşeka mezin bû çiket yan êke piçekî çûy em bêjîn dê toşî mirov bît ez zanim bes belku xelkek nezanît. Bijî nojdar e tu wê nîveka bajêrî bo çî dê dermaleya metirsiyê bû te hebît. Belê Metirsiyê li ser van her du tiwêja ew ê te gotîn, tiwêja nûjdara û tiwêja perestara û karmendê tenduristî bi şêweyekî giştî û hindî li nexweşxana jî kar dikin. Metirsiyeka li ser yanî tu bi çavan nabînî. Ne wekî wî kesî ye behsê xeberî xwe ew ê çite cepheyê jî. Ku ku bêjitin ez dê bi xwe tabiyekê kolim, ez dê bi xwe dê xwe parêzim. Tu neşê xwe parêzî û tu nizanî dê ji kê jî hête te. Ew kesê tên qesta te dikin û mihtacî xizmetê te li nexweşxana, nexweşiyê cûrawcûrê divegir yê te heye. Nexweşiyê cûrawcûr yê divegir yê te heye. Ev nexweşiye êkser diçine van kesa. Diçine van. Çimku ew ê serederî Ew ê serederî dikin. Û bi taybet jî, taybet diçine kîşkî ew ê pitir itmîn te digel. Û ew itmîn te digel pitir Karmendê di saxlemiyê ne û perestar in bi nav. Yanî perestar me gotî bi şev û roj çê digel, ne wekî nûjdaran in. Vêca heke ev e metirsiya hindê bît, lewa me em dakokiyê dikeyn. Em dakokiyê dikeyn û heger metirsiyek hat û vayrûsek hat û bakteriyayek hat û mîkrobek hat. Eve pisyar naketin ka kîşke nûjdar da biçime wî û kîşke perestar da neçime wî. Ev ev vayrusa, ev êşa vegir dê çîte wî ew ê pitir xwe nêzîk diketin û texa perestara ew texe ye ewa gelek xwe nêzîkî nexweşî diketin û xizmeta nexweşî diketin. Vêca ji ber hindê ev 50 sadê cihê tumuha me nîne. Em gelek li dîv çûyne, me divêt em virê jî careka dî bibêjîne ve. Hikûmeta Herêma Kurdistanê amadeya xwe derbiriye vî vî jî biketa sed sedê. Cenabê Serokê Hikûmetê Nêçîrvan Barzanî me em çûyne dev û Wezîrê Tenduristî spasiya wî jî dikin Doktor Rêkewt jî digel me bû. Me gihandiye wî jî. Bes heke tu bêye yanî rexê dî sehkeyê. Hikûmeta Herêma Kurdistanê neşiyaye vî çendê biketin çunku dê bîte pêşêlkirina dustûrî. Dustûrê Iraqê jî dibêjîtin naçê bît herêm mûçey an van hewafiza metirsiya û van newîdiya li ser hikûmeta merkezî zêde ketin. Vêt hikûmeta merkezî zêde ketin da herêm şêtin ew jî zêde ketin. Çunku esas da Ev biryare yê Hikûmeta Merkezî Wezareta Tenduristî li Bexda hat. Zor can. Mamosta em dê vî demî em bijîn demê xwe em bijîn dabeş keyin. Em dê behsê klînîkên evên saxlemiyê keyin evê li taxa hatîne avakirin. Kî dişêtin klînîkê veketin û li jêr çi merc hîn dê hêlin yan em bijîn dê destdîriyê denê bo yekê ev kese klînîkekê veketeve. Ev kesê di van klînîka ve dikin me du cûrê teyîn ku sendîka destgîriyê dide tê. Li dî rênmayê bo sendîkayê hatîn ji desteyê balayê sendîkayê li Hewlêrê ku rênmayê muwehhed in bo her sê parêzgehê Silêmaniyê û Hewlêr û Duhok bi qeza û nahiya ve Herêma Kurdistanê hemê ve teqrîben. Rêkê dene perestara û rêkê dene harîkarêt nûjdarî. Perestarêt amadeyî evan rênmayê taybetê dixwiyêt heyn eve dê cî bi xwe vekin û sendîka dê destûriyê de tê. Lê karê wan yê heke dibêjin sinordar e. Dê şûlê xwe yê perestarî kin. Ew jî em hemî dizanîn ku şûrê perestarî çi ye. Danana derzîka ye, birînkirina yanî dermankirina birîna ye, sunetkirine, paqijkirina birîna ye. Yanî evan van kara dîketin. Li nav taxa, el nav taxê xwe taxê lê vedikin. Harîkarê nûjdarî û perestarê peymangehê çunku ew jî dibîte harîkarê nûjdarî digel derçûyê kolîcê. Ev e Wezareta Tenduristî ya razî bûy ku 18 item heke li dev hebin îşkal nîne. Ew 18 item jî dibêjinê yanî qayma dermanê WHO. Ev e Kertê saxlemiyê û ev saxlemiyê de şû dikin dizanin çi derman in. Ev heqeyê daye ku ev dermane li dev bin û vê dumahîkê jî gelek kar hate kirin û sendîkayê jî xwe gelek mandî kir ku ev babete îklayî bibîtin. Ji ber ku da dermanxanê me bêjin em dermanan nadeyîn. Kogeh da bên em dermanan adeynê. Hindek da denê ehtimale şêwazekî da vanê ku an îstîxlala wan jî kirba. Çunku mecbûr e. E mecbûr e. Hindekî dî da mecbûr bin bi xwe sehkene hindek dergehê dî yanî bi xwe erdekî dermanî na her cihekî îna ban. Me gotî da ev tişte nemînît û da çi dermanê dibê serûber behsê xeberî bo hawlatiya nehên û kes nazanîtin ka Cihê jêhatî kîrê ye. Wezareta Tenduristî rênmayî derêxistîne ku dermanxane û kûgehê dermana van 18 aytima bidene harîkarê nûjdarî û xerîcit kulîca û peymangeha. Nûke kar hosa tête kirin û dem jî kê heye yanî perestarî vêtin sê sala xizmeta xizmet kiribî dam û dezgehê saxlemiyê de. Heta tu mafî dê klînîkê veket. Û harîkarê nûjdarî û evê dî vê 5 sala xizmeta Zor ca. Rast hebîtin heta tu dê. Mamosta tu nabînî hindek perestar yan hindek harîkarê nojdarî li bajêrê me bajêrê Dihûkê pitiriya gelek nojdara pêşwaziya xelkî dikin û dermanê vê dijî yê li devheyiyê de tê. Mijîn parê vê dijî ew ê bi xwe bo li muraciî wergir. Yanî gelek klînîka tu dê çî tu dê bêjî ev e çi ye li vêrê yanî xeste ye, kêşeyek li vêrê çêbûye. Ser çi esas ev e xwe bi hemî tiştî şareza dikit. Yanî zikê yekî yê tê jî tê li dev. Serê yekî yê tê jî tê li dev. Êkî feqeratê tengê li ev e gotina xelkî ye. Ev e gotina xelkî yanî û gelek car em dibînîn jî yanî bederê klînîka re here gelek taxê di bajêrî tu dibînî îzdîhameka zor e. Xwe hemî ew nînin yê ku birîna wî paqij ket. Hemî ew nînin yê derzîkê jî bixîn. Di danê wî yê têşîtin, yê çûye dev û yê çareseriyê wergirît û gelekê lê razî ye jî. Xelkê lê razî ye. Belê. Ev e bo çûna sendîkayê min bo cenabê hewe got bo hewlatiya. Belê. Du tişt mîn li wêrê reya me wekû sendîka karmendê saxlemiyê. Yani êk ew ku gaha ya ya dermana didetê ku dermanê zêde nedetê. Listeya hatiye sinûrdarkirin. Dirist. Filan dermanî heta filan dermanî. Û her ew xwe jî gazinda dikin. Dê yani gelek cara gazindê tuanê hatîne sendîkayê bi rêka sendîka dermansaza ku cihê rêz û supasiyê ne. Ku harîkarê nûjdarî an perestar gelek dermanê li dev. Gelek dermanê li dev. Belê heke em bêjîn cihê ew dermana jê tînin her ku gehêt wan in, her dermanxanê wan in. Em hez dikeyn eve babetî kontrol ken. Yani ji heqê wan zêdetir nedenê. Ew xalek. Ya duê hawlatî bixwe ne. Evroke ew roştî ne ku kesek bêjîtin wellahî ez nizanim. Xelk hemî dizanî. Xelk hemî yê têgihiştî. Mal nîne yanî evroke înternet û tiştê pêşkeftî tê de nebin edewatê tewasula îctîmaî tê de nebin. Qesd ev ye ku evroke kesek di hokê de nîne ku nezanît ev e birîn pêçe yê yê derçûyê amadeyî ye û ev e harîkariyê nûjdarî ye û ev e doktor e. Doktor e dizanin dizanin. Belê çi we kiriye ku xelkek ji nûjdara berê xwe bidete harîkarê nûjdarî û biçine def wan evê jî hindek yanî boçûnê heye. Vê jî hindek boçûnê Ev 20 hezara wergirît belku ev 3 hezara wergirît. Belê belê. Ew egerek. Ev 20 hezara wergirît ev 3 hezara wergirît. احتمال تشتن دلê xwe digel wî harîkarê nûjdarî baxivît wela ya hûl min hatiye ya hûl min hatiye bes nûjdarî احتمال gelek miraciet heyn neşitin Diristahî êşa xwe bêştê. Êşa xwe bêştê an nûjdar bi diristahî wî wextî bidetê ku êşa wî bû çareser ketin. Em diheyne ve ser wê jî ka em bêjîm diristahî şilo vekên ser lê me peywendiyek ay bila wergirîn dilî viya bawerim e. Elo. Elo dem baş. Baştir se serê min. Canê bira başî. Memnûnê te me kerem ke. Belê bi xêr hatina mêvanê te dikim. Zor zor spas bi cenabê te kerem ke. Gelek spas destpêkê roja cîhanê hemî perestara pîroz dikim. Zor zor spas. Gelek sax bî. Belê ez wek kesek ku niha di beşê perestariyê de dixînim. Belê. Ez pêş xwe û pêş hemî perestara ve ez dest xweşî li hemî perestara dikim. Belê dest xweş. Belê destpêkê vê taban mirov wijdana xwe mirtah ket. Ekîd. Ew karê mirov diket vê ti mirov mixlisî biket yanî her karekî mirov ket ne ne bes bi xwe bît ku mirov mûçekê pê wergirît yan jî her tiştekî dî. Ekîd. Lê vê mirov wijdana xwe mirtah ket bes va serdemê nûke de her karekî mirov diket mirov mûçeyê pê wergirît bo jiyar li xêzana xwe de pêk biket. Heqek ev e. Lê ez bînim nûke wekî berêzê mêvan jî gotî. Ev ev karê li nexweşxanê dide kirin hemû ji ber milê perestara ye. Taban rêzgirtin bû nûjdara jî. Li bara pitir ya karê nexweşxanê perestar dikin. Û eger berê xwe bidin mûçê perestara ji mûçê her kesekî kêmtir e. Belê. Û her eva bû destxweşî bû. Zor zor spas bû te ev bûçûnên te bûn dilî bûya ekîd em bêjîn mamosta jî cenabê wî her behsê wê çendê kir mamosta ku em bêjîn ferqiya mûçe ya hey yan em bêjîn dewama wa ferqiyeka êkcar zora tê de ev e tenê tewdîhek bûya dilî bûyayê bes mamosta em bîne ser babetê xwe Cenabê te behsê wê çendî kir ew bû hindek xelk çine wa ciha yanî her êk zanîtin ka ev e nojdar e yan ev e harîkarê nojdarî yan ev e birînpêç ew heta dîmayê. Bes hîn wekû sendîka çend rabûyne bi dîvçûna va klînîka ku dema îzdîhamê li be dergehî dibînî yan cûrên dermana dibînî yê deten yan cûrên xelkî pêşwaziyê diketin hîn wekû sendîka çend dîvçûne û çend klînîk hewe dayê xistîne ku kesê dî çav lê neketin Ev em bêjîn mesele berbelav nebîtin hemî vî karî nekin. Bele. Sendîka berdewam dîvçûnê diketin. Lîcanet sendîkayê yê taybetmend sendîkayê ve yê hey. Lîcanet dî jî kê heyin sendîka hevkarî gel rêveberiya giştiya saxlemiya Duhokê û Lijneka heke dibêjin ya bilind ya hey ku serperiştiyê li ser van lîjanê dît ket ev ê muşterek ê hevkar gel Rêveberiya Saxlemiya Duhokê ku cenabê Rêveberê Giştî bi xwe serokê vê lijnê ye û ez jî endam im tê de û serokê hemî sendîkayê girêdayî kertê tenduristiyê ve dermansaza, nojdara, nojdarê didana ev hemî yê yê tê de. Em hemî yê vê lijnê de. Bo mutabaa kirin û dîrçûna van klînîka. Vêca me me gotî ev hemî yê tê de ku ne bes yê me bi tenê. Ku dîrçûna klînîkê nojdara, dîrçûna dermanxana, kogeha, doxtorê didana ev hemî bêne kirin. Li canet hatîne danan. Em van her du haleta da hem li canet sendîkayê hem li canet girêdayî me ve digel Rêveberiya Giştiya Saxlemiya Duhokê em dîşçûna van ciha dikeyn. Û em amojgariyê pêdivî dideynê. Amojgariyê pêdivî dideynê. Cara êkê seredan ya hatiye kirin ev sala da. Ya hatiye kirin. Me kes siza nedaye. Me kes siza nedaye. Çinku hemî dirist in. Ne, ne, ne dirist in. Me bes siza nedayne. Çinku li dîf rênmayê me dibêjî cara ewil herin tembîh ken. Hişyar kirine. Eh tembîh ken. Evê pêdivî yê hatîne tembîhkirin. Evê cihê klînîka wî ya baş nebîtin an ya pîs bîtin an ew pêdivî evê hey li klînîkê nebin ku hindek merc in. Evêtin ev mercet klînîkê de hebin heke tê de nebin an dermanê zêde hebin an karê zêde biketin. Eve yê hatîne tembîhkirin. Bû cara duê wextê diçin Evana çi mecal nîne dihêne uqubekirin ew jî ehtimala bi kojmekî parey. Nahêne daye xistin yanî. Nahêne daye xistin. Dê bi kojmekî parey dihêne sizadan. Ew jî li dîv rênmayê di sendîkayê ew rênmayê bi me hatîn. Em wî parey jî ji dev xwe em nabêjin. Lê hindekê tey demildest dihêne girtin. Yanî ev ê serpêçiyeka mezin me li dev dît. Wekû çi serpêçiya mezin heta bête girtin êkser? Êkser yanî heke me hindek derman li dev dîtin ku girêdayî dermanê bêhuş wekî dermanê bêhuşiyê bin. Zor. Perestar e û hindek derman yê înan girêdayî êşê dijinkan in. Şûlê wî nîne, karê wî nîne. An jî me hindek dermanê bêhuşkirinê fi'len li dev dîtin. Çi şirînqe bin, çi hebik bin. Evî sendîka dişê demildest. Hebûye li Duhokê ev halete? Me nedîtîne. Me nedîtîne. Bes heke hebin sendîka dê vê yanî dê vê îcraê digel ket. Zor can. Mamosta ew çi kêşe ne bo karmendên em bêjîn tenduristî çêdibin heta welê bêtin hîn wekû sendîka evî kêşê rewaneyî dadgehê bikin. Tiştekî wesa çêbûye ku hîn vî haletî rewaneyî dadgehê bikin û dadgeh rolê xwe tê de bîn. Çimku sendîka. Karê wê ew e dîvçûna kêşa her her sendîkayekî vê gavê ya rojnamevan e ya em bijîn xwedan pêdiviyên taybet e û heta dîmayê. Heger kêşeyek çêbû em bijîn bête rewanekirin bo dadgehê. Heta vê gavê haletê wisa dev hewe çêbûye? Heta nûke me nekiriye wekû sendîka bes me maf heye. Me maf heye. Li dîv rênmayet desteyî bala û rênmayet êkgirtî ew ê di bo me hatîn û bo hemî parêzgeha çûyîn. Ew kesê li nexweşxanê taybet kar dikin vê bên muhleta karî ji sendîkayê wergirin. Ew nexweşxane bêşte wan vê hîn biçin muhletê karî bo me bînin ku hîn muhlet dayne ji dev sendîka xwe da em hewa bideyne şûrî nexweşxanê xwe. Ev e ta radekî nehatiye kirin. Li vêrê sendîka dişêtin skalayekê li ser wan karmenda û li ser wan nexweşxana jî skalayê tomar ketin li dadgehê û îcraat derheqê wan bêne derê. Zêdebarî hindê heke karmendek xwe asê ketin sendîkayê yanî bêjtin ez hema dê hûke me he û ez keyfa xwe me yanî bikete şêweyê Şêwazê te'dayiyê an bêminetiyê guh nedete sendîkayê an piya sendîkayê neket, sendîka bigirît. Piyasa û rênmayên sendîkayê neket. Sendîka bigirît ew çî diveket, li wîrê sendîkayê mafê hey skalayê li ser tomar ket û girtina wî emrê wê ji dadgehê derkevît û polîs biçin cêbicê. Zor can. Mamosta fere hemî karmendên tenduristî endamên sendîkayê bin? Vêt îlla hemî endamên sendîkayê bin yan mişkîleyî ne heker êk endamê sendîkayê Me nekiriye yani îcbarî. Îcbarî me nekiriye îcbarî. Her kesek çêt endamê sendîkayê bît û abone dixwît. Îhsayek defte heye ka me çend hene endamên sendîkayê? Endamê sendîkayê yê tiliqa dihûkê. Belê. Yê ji 4000 a borîn. Pile hene em bijîn eve pile hende ye yan eve em bijîn endamê filan nav we dana ser yan hemî endam Ne hemî endam def me wekî yekin. Hemî endam. Yê ev rûke bît û yê berî 10 sala jî bît. Ne me her sal ew ê dît heyîn yanî îştirakatê xwe didin. Belê. Û dibine endam û nasname bo têne çêkirin. Haliyen yê ji 4000 a borîn endamê sendîkayê. Lê gelekê heyn heta nuke jî nebûyne endamên sendîkayê belê ew nizanin. Nizanin. Yani ew nizanît ku sendîka heye. Yani nizanîtin ku heke nehêtin abûne xwe bidetin ev ew ji sendîkayê derket. Ev ew ji sendîkayê derketin. Çünkü bu nimûne Gelek birader abonît xwe naden, dê bêjinê jî naden. Bes wextê kêşek bû çêbû, te henî hate sendîkayê û îbdalihe û sendîkayê bû min çi nekir û sendîkayê pişta min negirt û abone xwe nedaye. Yani îştiraka xwe ya Sera nedana abonê hîn piştevaniya karmendê saxlemiyê nakin. Heker abone nedabî û endame. Heta nûke me yekirî. Me yekirî. Bes li wê rê em nakeyn. Bes li dîv rê mayê bû me hatîn ji desteyî bala bêt em nekeyn. Yani ew ew endamê te. Endamê te. Heke ez bo cenabê te bijim yani ya te venûke abonêt me evêt ew denyet salane ka çend in. Belê. Yani heyvê nabîte hezar dinar. Heyvê nabîte hezar dinar çünkü salane den. Salane çend den? 10,000 den. 10,000 ev rûke heqê kartekê ye. Heke endamê sendîkayê yanî 10,000 ê dixwe bidetin, heke subahî tûşî îşkalekê bû da sendîka piştevaniyê lê biketin. Çimku ew çi cara nizanît ew dê kengî tûşî îşkalê bîtin û dê kîj kes wî tûşî îşkalê ketin. Bes yê ketiyê û şinîkayê hatiye sendîkayê û yanî me hem ca dîfa jî ka jê kirî. Çimku em li parêzgeha Dihûkê heke dibêjin Em hemî êk û dinyasîn. Ekîd. Yanî xelkê me hemî êk e. Em ji ber hindê belê em ji ber hindê ew ê dîtkeyn. Belê ji nûkê wê ve ji nûkê wê ve destey bala jî ji me qebîl naketin. Çunku destey bala jî me hesaye ku heta nûke me harîkariya hemiya kirî û me ew ê kirî. Vêca ez daxwazê ji hemî hevala dikem û ji hemî perestara dikem û karmendê tenduristî dikem. Ew ê heta nû ke abûna xwe ya sendîkayê neday, abûna xwe ya sendîkayê bidet. Çimku sendîkayê jî ji evrikewê ve dê tişt hebin. Dê tişt hebin. Mizgîniyeka mizgîniyeka ji hemiya xweştir yanî ku em di vê cejnê de bideyn min niyet bû ez dimahîka bernameyê bidim bes hema dê nûke dem çimku eno Dîmayîka bernameye. Dîmayîka bernameyê dê kengî peyva cenabê te dîmayê belê. Ez mizgîniyê deme hemî karmendê tenduristî û tuêja peristara ku tuêjeka here mezin û giring e û xizmetker e di nav karmenda de xizmeteka mezin dikin. Ku careka dî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku Serokê Encûmenê Weberhênanê ye. Belê. Weberhênanê ye. Biryar da ku yekeyên niştecêbûnê bo her sê parêzgehê Silêmaniyê û Hewlêrê û Dihûkê bêne çêkirin. Û em ê hatîne agedarkirin ku her duhî Encûmenê Weberhênanê yanî biryar tewqî jî bûye. Belê. Çunku daxwaza her sê parêzgeha bûye. Belê. Bara Dihûkê çend e? Ew rêja bo me hingê tehdîd kirî kitaba Serokê Hikmetê sed donemêt erdî ne. Sed donemêt erdî. Bes ka dê ew sed donemêt erdî vêca çawa hêne çêkirin. Ka hemî dê li Dihûkê bîtin an em dê nîvekê hirîne li Dihûkê û dê hindekê deyne qeza. Yanî ev e jî dê mînîtin. Vêca ez li vêrê dibêjim yanî meqûl e tu behsê xeberî sibehê xweş vî mewzûî bêbehr key ku te deh zarê dixwê îştirakê dixwe nedayîne yê sendîkayê. Yanî me heqê hey her hevalekê bêt daxwaz ket em seh keyne kompûterê ka abûnê dixwe dayne endamê sendîkayê ye yan ne. Zêdebarî hindê heke sibehê kongre û konferansê di vê sendîkayê hatine kirin. Ew biraderê nehêtin abûnê dixwe nedet û nasnama xwe çêneketin û bizzat abûnê dixwe nedetin. Yanî her sal abûnê dixwe nedetin. Evî maf nîne ne dengê xwe bidet ne xwe hilbijêrît. Ez lewa daxwazê ji hevala dikem û biradera dikem ku qesta sendîkayê bikin û qesta nînerê sendîkayê bikin ku li hemî dam û dezgehê saxlemiyê berbelav in û abûnê dixwe biden. Da sendîka bişêt piştevaniyê lê biket her demê ketine Zor İnşallah ev mizgîniya zîtirîn dem bête bi cihînan. Mamosta Nizar zor zor spas bû cenabê te ku te ev rûkel vêrê amade bû hîviya me ew hemî roj xêr û xweşî bin destê te ne êşan riha we sax bîtin hîn bi mil milê em bêjîn nojdarî kar dikin û taybet em bêjîn ewên ku ev rûkel berokên şerî kar dikin rastî cihê rêz û em bêjîn serferaziyê ne. Zor zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bû gel me. Rûniştin gel te cihê serferaziyê serbilindiyê. Zor zor spas. Me li bînerên hêja û xweştivî vê çendê em geştine dîmahîka xeleka evrûke ya bernamê hewaya rojane êvara badînan. Hêviya min ew em şiya bin pîçek xizmeta hewayên berêz bikin. Ta muhên û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.